we bin bîner û guhdarên Rûdawê li her cihekê hûn lê bin. Îro Taksî Remezan li yek ji gundên ser bi nahya Şêladizê li qeza Amêdiyê li parêzgeha Duhokê ye. Em hatine gundê Hilûra. Ev daveriste take rêya hatin û çûnê bû bi xelkê evî gundê û çend gundên derdûra wî. Bû dema 22 salan ev rêye bi kar tanî. Lê îro ev rêye nemaye pirek ji wan re hatiye dirustkirin. Lê rêya ku digihe ewê pirê rêyeke temam nekiriye. Ji ber wê yekê jî ew rêyeke din bi kar tînin, ew jî rêyeka lawekî ye, karanîna çûpan e. Em dê îro Taksê Remezan de dûvçûnê ji bo pirêzgirêka wan bikin. Nevzat. Gelek xêr bê. Başî. Ser çava. Spas memnûn ji te re zêde. Em biçin? Em biçin. Pirsgirêka gundên me gelek in bes yan serekî nebûna çi rêkê hatûçûnê ne. Nûkê hatûçûna gundê li ser devaristê ye. Eger rêbar bû jî bî devaristê jî namînît mîn te çûpe çûpe jî gelek zehmet e û metirsiye ser jiyana hewlatiya. Yek rêka seyarê heye li Şêlidizê derbas bî bû gundê Zêbaryo. Belem ew rêk gelek yani xweş e. Hemû ji kar keftî. Hîn çend kes in di gundî de dijîn? Halê hazir nûke gundê me nêzîkî 17 18 mala ku tê de ne. Belam Tenê gundê hewa ye li ser evê rêkê? Nexê ji bilî gundê me gelek gundê dijî hene. Nûke tu li Balin de dijî? Em beşeke ji gundê Hilûra nûke li gundê Balin de jîn beşeke jî li Komelgeha Sîriyê. Baş e neşim zivirine ve gundê xwe? Her dema hikûmet yan jî layên peywendîdar çareserekê ji gundê bibînin bo avadankirina xaniya û xizmetguzariya siba diçîne gundê xwe. Yani ji ber rêkê sebebê serekî rêke ku nezivirine ve malê xwe? Eger serekiya nebûna me ku em biçîne hilûre ew e ku xizmetguzarî bi şêweyî giştî am nîne taybetî rêk. Hîç şêwekê hatin çûn û rêk niye. Çi rîdanek çêbûye mesela? Rîdanek çêbûye berî nûke? Belê encamê davaristê û kelek û çûpa û van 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 aliyetê têne bikarên bû hatin çûnê. Tenûke nêzîkî 11 kesa li dîf zanyariyet bergiriya şaristanê Şilazeyê giyanê xwe ji dest dayî. Ji ber vê rêkê. Ji ber çûpey û rêkê û Ev e çûpa ev e yek ji wan rêka ye Newzad? Belê ev e yek ji wan hewlatiye ku dê çite hilûra. Bi me re ma mesela kiştûkalî van bistanê wan raz bistankê xwe dinîka çîtin deverastê niye be di çûpey derbas bû. Biçîk û mezin û ev hemî bi Belê werzê ha werzê zeve biharê da gelek rê borûj bît jinik biçîk neşên belam havînê biçîk û afret çî deverastê hen niye çûpey derbas bû. Ev çend sal e birê te hadîtek çêbûye mesela ber çavê te çêbûye? Êkê ji wan kesê ku ziyan ji encamê deverastê dîtî ez bi xwe bîme. Destê min kev biyer ber deverastê û teqrîben te bila min qet bibî ez gelek gotî çêbûye ve belê berî çend salek wisa bî ne bes tenê nimûne gelekî di gundî tey ku ji encamê deverastê ji encamê çûpê gelek zerer pêketiye û metirsiyek gelek zû ser jiyana min kiriye. Newzat nûke Ev rêka hat çûna gundê hewa? Belê ev rêka deverastê ye û ev ji rêka çûpê ye. Û ji bilî vê rêka hewa çi rêkê dînî ne? Ji bilî vê rêkê çi rêkê dînî ne û em derbazê gundê xwe bîn. Êk rêka diye hey ew ji deverasta pireke li Şêladizê belam ew gundê me yê baş niye. Ji bilî vê rêkê çi çi rêka dê istemal kin? Ji bilî vê rêka deverastê em rêka çûpê bi kar tînîn. Û eger çûpe eger çûpe jî nebît hindek ew ê sêwre hey tenê şêm çin derbazê li Şêladizê bin. Bi devera Zêbarê derbas dibin. Eger yekê sere nebît hiç şêweyekê çirekê dinê derbas dibît. Û xelkê gundî sere hene? Xelkê gundê şêvî me te her neh demala ku yekê sere hemiya sere nîne xir xelkê feqîr û Em çîne rexê çûpî? Em çîne rexê çûpî. Newzad yanî rojane ev çi ve tête karînan ji laya xelkê ve? Werzê şû li da kuştu kale meselen wîne bihar e wextê em şûl dikin xelek vê re derbas bî çûka rojane. Wextê şûlê wekî dî çawa nayê û havîne ji bêguman nek biharê û zivistana ji ber av bilind dibe. Hemû werzê salê derbas bûne hey eger xwe çûpey çûne vê çin çimkî şûlê wan ser hende gela jê re nesoxî. Tune bo çandinê tune rexê dî. Ne ji bo hemû mebest Bes bi zehmet min divêt ez vê bînim. Wek Semîh. Bîne. Başî? Bes bi zehmet re xwe nizîk e. Ev bes bes nîşe ved nîşe hevala bidem. Ev ew Çûpe ye. Çûpe ye ku derbas bû. Ev kê çekiriye? A min çekiriye. Bila bide çerekê bijît. Me çêkiribî bû Mosyo. Destpêkê pem çûne Mosyo me reva Mosyo pê dikir bes taze ve teqrîben saleke di verso me lê vekirey. Em şûlê nefere pê dikirin pê derbas bîn çûn. Nefere derbas ke? Belê. Çendê derbas ke rojane? Xwedê cor zor hinda cayek endun ne sên hinda coş em xwe çîn. Xwedê gela camê digejin ku hate doşnê dixtûr nexweşê çîkî bine xwe demê doveristê domoy bo kuzîr ku befrê lê kir emê doveristê domoy xwedê mon vê govê şerê ku me gela ku dîre hê xira bîstonên xwe diber kes leşê eve xir bîstone el serê heta xwarê xir bîstonên me nêt gundine xira berdon xira hêlon yanî rêk niye xwedê xira simaqet kirey neşim xwe biçine simaqet xwe xira xwe niye çêkirey xira heve 5-6 sala xwe niye çêkire xwe niye heykel li nwêrê neşim xwe çêke. 2014 were me hindek xanî me çêkirey. Nebûna van rêka em neşên 2012 were me xanî çêkî me kiriye heykel em neşên çîne Hilûro ber vê rêkê. Gundê Hilûro ye, Sorkê ye, Xosto ye, Xosto ye, Lotko ye, Dîrokê ye. Serkoniyê, heta Serkoniyê, Biyovê ev mişkile xirit e. Xirişê çûk bî. Heta hindek mamosta waz dewama xwe tîne li gundê Hilûro. Ez xwe yekî wa taleba bîm. Du sal û sê sala min xwendin hêla ez li gundê bîm. Sebebê çi sebebê wê rêkê min neşiyo biçim heta biçim ez Şîrazê û biçim ez Sîrê jim amadeya xilas kim. Ev çiyayê me tu bînî xir simaqin û rezin û ev heme bîstanin û. Zerar veketiye? Erê wala zerar bi gelek û ziraatê xwe yê berdoy. Gelek jî me me mirgî te heta mirgî xwe me bi doveristê me tu çû. Me neşiyoye û şori'ê me yê henîş evê ku çît bo Şîrazê şori'ekî dûr û dest e gelek. Yani şori'eke Teqrîben 10 kîlometre yê dûr e heta tu li balon de bînî biçe Şîrazê Şîrazê bê bê Ehlûra. Boçî cadeyê bi kar nayînin dema ku cade kebîtin boçî cade bi kar nayînin? Xwedê cade gelek û nexweş e. Heke mane cade xweştir e bes pomişkîra cade xir berin û regleya û Sewra du cosê ji pişte wê de sewra dê xirab bîtin. Rêkê ve çend sal e hat hat çêkirin nehatiye qêrkirin. Xirabtir lê tê ew şûnê mirov çîre mirov zerer tê ku mirov seyara xwe li wê rekitin. Rêka wê xir rekle ye yanî tu neşê pê biçe ew seyara te çinda baş bîtin tu heyrekê tu li wê rêkê bidey di wê seyara hindê li dest dey. Nikah motora te bi seyarê yan bi veristê çûpî ye? Seyarê. Xelkê gundê herek tiştekî dibêj, herekî dibê tiştek çêbû. Tu hezkê çi bi gundê hewa çêbû? Tu hezkê bi zivirê ve gundê xwe? Hezkê. Tu hezkê çi bi gundê hewa çêbû? Sirekê Cisrekî. Weke cisir zîko çênebû. Tu hezkê çi bi hewa çêbû? Şer. Carekê lê re pîre jinek hene pê tu pê aliyê xwe li vexîzeyê dî. Lê re ser dikora. Ca êkê ji tu lê vekirin. Ew min xwe carekê destê min keftiye ber ber topê ku vê boşe şûnê nema. Ev e gelek Qofil bîn û şivin vekeftin ez birîndor bîm. Şînayê jî kamayê. Kef daveriste nemaye. Hîn hatin çûne çûpî dikin? Belê. Belê hinda gelek nema dê bîte wextê simoqo. Tu ji tu bize virin. Rêkî ji zûra nexweşe. Yê hey sewreniye tu biçû bo dal boz bîtin. Tu ji hey di mola xwe gel xwînîtin behsê xebere doy ku xwe xîşko xwe ne nemelene. Mecbûr e ku di gel xweş bet. Çi îloş nîne. On rêkê hinda ku sewrenîne yani çi çi îloş nîne on tu rêk bête çêkirin. On bu me cisrek dono bo şîno ve modelê vê nema. Tu sewre xwe hebîtin Mola ku hejûr bi tê helno li ber nebîn û rêkê û dûriyê. Daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bo me zîtirîn wext û şorîa hinê qêr ketin û ya duyê ji vê cisrayê mabeyna balinda û helûra bête çêkirin. Bes hêviya me ew ku cisr bi me çêbîtin, cisr û şerê me xêr. Daxwaz li hikûmeta xwe dikin bo me cisrekê çêketin lêre û Codomeş qêr ken çimku cod nek bes gundê Hilûra em bînim Anoto neh gund. Rojane. Xelkê gundê Hilûre û piraniya gundên derdora wê evê rê bi kar tînin ji bo ku hatin û çûnê bikin bo nav gundên xwe. Ji ber metirsiya vê rêkê ew neçar mayne ku gundên xwe vala bikin, bîstanên xwe bi cî bêlin. Bîstan heqê xwe nayên te derê. Weke ku dîre tu seherê du car sê car vê rekê de cara çarê tike benik postal. Me hez kir ku cusir bi ma do çêkirin. Çunkî em rêkoma gelek o dûr e. Yeşmi venike ew kêşa ku her du ola rexî vegirê detin ew pirya hatiye çêkirin ew kêşe nemaye. Timînîtin ew fet mesafat serê pirê de heta digehîte ku axir gund hudûdê nahya Şêla Dizê de li vî rexî gundê Hilûra ye ku digehîte êrê nêzîkî 8 kîlometre 7 kîlometre û 500 ye. Ku tesîra qeyrana darayî gîro kir gelek ew proje. Her ev sala de Rêveberiya Giştî ya Rêk û Pira li parêzgeha Duhokê ew proje teqrîben keşf û hemî tişt karê tê de hatê kirin yê xilas bûy. Li vêrê min divêt spasiya Necat Xanê bikem parlamenter ku ew ê jî dewrekê baş digel de hebû ku dîvçûna evê cadê kir bû. Ya may bes hindek şûlên feniyên hîr de ew karê di wê cadê de dihête kirin û rêk hemî dihête qêr kirin. Baş e, ev kare di kengî dest pê kir? Heke ew karê di fenî xilas bû? Heta ku heyvekê kêmtir. Baş û kengî dest bi projeyê dihête kirin? Vica ew dimînîtin muqawilat ekî dê tender hêne belav kirin li parêzgehê û rêka usulî îhtimal e çend Mebesta dê pare hebin bo bo cêbecêkirinê qeyran tesîr wê naket? Ya çarekirî ew kêşe li parêzgeha Duhokê ve û Rêveberiya Giştî ya Rêvekûpira ew kêşeya hatiye çareserkirin. Dewam dest pê dikete ve di medrese dest pê ketin telebên me mamostayên me mazif xesta me mamostayên me anî xer pêdivî hindê ne şari'a dirist bibîte ve. Ka xweşî nebe dê bo berî destpêkirina xwendingehê dê proje xilas bîtin dê rêk bête çêkirin? Plan ew e ku berî hingê xilas bibîtin û tonehiya Xwedê dê xilas bît. Baş. Ne em nabînî bo me yekê konkrêtî du sayî çêkin. Talebê me em ê bînî heke pire kotire bête çêkirin bila osiniş bî ne konkrêt. Me yê tey pir lêre çendîn pirêt esil me yê tey. Bila bo me dan newêrê bawer ke yanî çi mesrefa we tişt naçîtin. Hikûmet şî çêketin. Baş e em dê me digehin lêrê. Hîn pire ka asinî danin. Halê hazir de Ew me pê çêdibîtin ku em wê cadê qêr kein. Reya me ew cade bihête qêrkirin, kêşa serekî namîntin. Di planê dihatî de yanî zirûfê îqtîsadî yan qeyrana darayî hindek kêmtir bîtin, planê di paşerojê de mirov şêtin biket. Ema ez şên bijime te we'dî nike bi deme te ew piçekî bi zehmet e. Walla em iş em iş yani ne sa hikmet hikmet ke me ya. Her gova ko pêçî bû me çêket nik me were ev xwe. Em mutafaq bûn ser vê helê. Rêveberê Nahya Şeladizê li gel xelkê gundê Hilûra û ev gundên derdora wê jî wisa rêkeftin ku dê demeka kêmtir ji sê mehên din dê ev pirsgirêka wan ya rêkan dê bête çareserkirin ew jî bi cîbicîkirina projeyekî yê dirustkirina 7 kîlometrên rêkê ji bo wan e.